Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Xoşku bre birumet selavu rahmetu bereketa Xwedê Teala li ser me ve hemî Müslümanın ehli îmanê be. Xoşku bre birumet ez dixwazim îro ji wara behsa mijarekî gelekî girîng di civakê de pir stê kirinê li ser vê mijarê em kî bisekirin. Çend deqa bi hev re em serê xwe bêşînin. Gava li sosyal medya civakî em weşanê zindî dikin, însan dipirsin her wisa di realê de em terin memleket li münasibeta, li tezaya, li cemaata, êvara sohbeta millet vê pirsa hanêne tim dikin. Heqlî û millet jî berheqin maftar ku vê pirsê bikin. Divêjin alim pir bûne, ulema pir bûne, em bivêjin her alim tiştekî divêje, em nizanin kişan rast divêje, em di nava milleta şaşûma şûmane, em di nava Xelîl û Celîl de mane, ka em jî nizan em li pê kî herin. Yani her yek derdikev ayet dixwîne, herkes derdikev hadîs divê, herkes derdikev bahsê İslamê dike, ser navê İslamê qise dike, û her û pirê mela jî cihê ji hev em bê cihê qise dikin, min hev qise nake, ka em li pê kê here. Me jî xwest ji wera çend deqa behsa vê mijara bikin ku tişteka têkev serê we ku hûn pê bawerin ku em tiştê xwe rast dibêjin, hûn jî viya baş kodarî bikin ku tiştê ez dibêjim û wisa bikin. Ez bi xwe nabim ez alimim. Min tu carî negot ez alimim, bes elmê jî nekiriye. Ez merivekî Müslümanım, li ser dînê xwe lêkolîne dikim, araştırma dikim. Tişta ku li gora eqîda min, mejûyê min, hizra min, fikra min rast bi, ez wan tiştana ji xwe re digirim û dixwazim bi hevalê xwe re pavre bikim. Digirin hûn nagirin, ewa dibîne li ser hilbijarta ne li ser kêf û kerema we. Xweşku birayê birûmet, tişta ku tecrübê ku me di tarîxê de dîtî, di dîrokê de, tecrübe, ceribandin û tiştê ku em jiyane heta niha, em bi vê tişta hesyane. Di dunyayê de sê cûre alim hene. Ew kesê ku em alimin, alimin, ne alimin, çiwa elmê wan hene, ew tişkê dîne, mûdkese münaqişe bike. Lê kesê ku li derke pêşberî civakê, televizyon, rojname, em bivê radyo, üniversite, zanînge, konferans, sohbet, tebliğat, melle, mizgev, vaaz, nesihat, sê cûre alim hene. Heta niha tiştê ku me jê fehm kirîn. Yek, alimek cûrekî yekem, alimê ku tim kesê ku divê ez alimim pir li pêşin, alimê sultana ye, alimê şah û paşa ye, alimê wezîr û mîr û gizîra ye. Yani alimê desthilatdariyê ye, desthilatdar, siyaset, iqtidar, kê li iqtidarê bi ew li gel e. Ji wan re wezîfa wan, êrka wan nayê guhertinê na. Kî desthilatdar be ew cêwan kevşe. Gaya wan ji ra şexsiyetekî tune, ji wan ra nav û dengekî tune, ji wan ra em bibêjin bawerî ki wan rast û durist tune, tenê ji wan ra ev di fikra wan de heye. Ez çawa dîn têkim xizmeta, binê xizmeta siyasetê. Siyasetmedar, iqtidar, şah û paşa û mîr û wezîr çawa ji min razî dibe, ez wisa qese bikim. Evana ji bo menfiata dünyayê, malê dünyayê, postê dünyayê, meqamê dünyayê heq, nihaq jî heq dikin. Hûn ji van alimana dûr bisekinin, ji vana xêrekî nayê, eğer van alimana rastî bigota, sivê hetan êvarê li ekranê televizyonê iqtidarê nebûn, sivê hetan êvarê li konferansê üniversite nebûn, sivê hetan êvarê di televizyona dernediketin, sohbet nedikin. Helbet hemû alimê di televizyona derdikeve heqî navê tişkî wertun, ê heqî divê jî henin, lê kêm derdikevin, qet dernakevin, ê derkev jî pirindik derdikevin û pir mecal û ferset û em bê fersetê nadê ku heqî bibêjin. Ava yek, ji vana dûr bisekinin. Cûre alimê duda, alimê civakê, alimê toplumê. Vana sirf ji bo xatirê civaka wan pir be, cemaata wan pir be, alîgerê wan pir be, terefkirê wan pir be, em bivê li gora hewa û hewesiya civakê qise dike. Civakê ji xwe re çi dîn qebûl kiribe, dînê bav û kara, dînê bav û kala mîras, qiyas em bê mîras maye, em bê tiştê klasîk, dîn jî nebe, gava wek dîn hatibe qebûl kirinê, melê civakê li gora xweşiya civakê qise dike. Çi li xweşiya civakê wer behsa wî dike. Tu carî behsa tiştê dinêna nake.
ev alimana jî şanê xwe şohreta xwe nav û dengê xwe ji millet digirin divê cemata me pir bi hezara mirîdê min heye xwasa millet li pê min e heq û neheqî pir jêra muhîm nine ya muhîm hêva û hewesiya milletê wî ye avana jî tu carî rastiyê navêjin bibê ji pirkêm dibêjin em bibêjin lawra ew li gora hêva û hewesiya millet hev digerin ji vana jî dûr bisekinin celebê sisiya ji alima ulema-i dînin alim-i dînin ew li bawan gelekî em bibêjin hêrsa millet kêfa millet menfiata dünyayê malê dünyayê meqam û postê dünyayê li bawan muhîm nine li bawan heqîqet muhîm e girîng e rast girîng e ku rastiyê bibêje ew ji bo ku ji Xwedê hez dike rastiyê dibêje ji bo ku ji Xwedê ditirse heqîqetim nake ji bo ku ji Xwedê re rêz û hurmet dikire Xwedê çi şexsiyetek daye însan şexsiyeta xwe derdixe pêş li gora pîvanên Qur'anê ev însanana rastiyê li gora pîvanên Qur'anê suneta pêxember digire ji însanan re divê ji lewma laîma natirsin navê wela ez viya bibêjim gelo mevlûd di civaka me de hey mevlûd rast e ne rast e ez behsa mevlûdê bikim wê cemaet û civat ji min hêr bikev nekeve êwele gibe ez behsa mevlûdê bikim ebê mevlûd ne rast e xurafeyî îftiral pêxember dikim millet ji min direve ez behsa filan kulturê filan urfê adetê bikim millet ji min direve hera çîşê min pê ketî hema kîşxwara çi dike bira bike ez got simêlê xwe badim destekî min hingiv da destekî min rûn da hema çir xweşa civakê çû wer nabêje alim ji lewma laîma napirse natirse ew rastî çi bi wê dibêje millet li pê tê ne kêfa wî ye millet pesê wî didin nade kêfa wî ye millet jî hêr zikeve xeyba wî dikin ne kêfa wî ya muhîm li bavê riza Xwedê muhîm e ew alimane li pê vana here evan însanê wiha tekterefin tekin girêdayê cemaet û civat û însanan nenin girêdayê partî û rêxistinê siyasî û sivîl nenin bi serê xwe va însanana rastiyê divên ji were Bala xwe bidê li ser vê mijarê Hezretî Ayşe Xwedê jê razî be ji Pêxember aleyhissalatu vesselam hedîsekê riwayet dikim. An Ayşete radiyallahu anha ji Hezretî Ayşe hatiye riwayet kirinê Xwedê jê razî be. Qalet Hezretî Ayşe dibêje. Qala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Pêxember aleyhissalatu vesselam got men iltemese ridallahi bi sextîn nasî ki em bibê xwe bi hezkirina Xwedê Teala bigire ji hêrsa xwe însana zêdetir xwe bi em bibêjin riza Xwedê Teala bigire ji bo ku Xwedê jê razî be pir bala xwe nede hêr millet çi divê pir muhîm nine ji bo wî ya muhîm ji bo wî Xwedê çi divê Xwedê jê razî ne razî ye radiyallahu anhu Xwedê ji wî razî dibe ve erden nase anhu însan jî ji wî razî dibe gava te riza Xwedê kir pêşî kir merkezê ew ê din bi xwe tên وَمَنِ الْتَمَسَ رِدَ النَّاسِ بِسَخْتِ اللّٰهِ eğer insan heskirina Xwedê Teala heskirina insana bi riza Xwedê biguherîne debra insan ji min razî be civak ji min razî be pir borê muhîm nine Xwedê Teala jê razî ne razî gava wer bifikire sexatallahu aleyhî Xwedê Teala jê hêrz dikeve Xwedê Teala xezeba xwe lê dike Xwedê Teala lê tê hêrsê ve esxate aleyhîn nas insan jê em bibê hêrz dikeve jê razî nine em bê qed û qîmetê cê însan tune eva hedîsa Pêxember aleyhissalatu vesselam derheqê alima da di gora wî ew alimê ku riza Xwedê digire pêş ew alima alimin li pê wan herin ew kesê ku li gel saltanatê ye li gel iqtidara ye li gel siyasetmedara ye sivê heta werî li gora şaşî û xeletiyê siyasetmedara qilifekî îslamî em bibê peyda dike di dirû û em bibê siyaseta xeta û şaşiyê siyasetmedara bi rengî îslamê kesk boyaq dike hûn ji vana dûr bisekine her wisa wî însanê ku bi hezara millet dû xwe digerîne û siv ji bo xatirî ku însan jê razî bibe dînê Xwedê navê ji wan dûr bisekine me xwest van çend kelimana em were pavre bikin rastî jî ev e pîvan jî ev e heqîqet jî ev e û ji wê zêdetir jî tiştî dina tuneyî hûn serê xwe tevlîhev nekin her kesê girî televizyona derket çi qise kir hema hûn rast qebûl nekin însanê tekteref rastî bibêje heqîqetê bibêje pir heta carek din bîm di xêr û xweşiyê da. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.